برز عیسی مامۆستا عیسی هەڤالێ عیسی دەنگێ متێتە تو مسەحتکی هەکێ تو ئیرۆ دیسا وەری سەر روویە دنیایê هەکێ تو ئیشەف دشباک و کولێکên me re bikevî mala me ji bîr neke di tûrikê xwe de tenê ji me re azadî bîne ji miletê me re ji welatê me re ji ziman û çanda me re azadiyekî bîne azadiyekî wisa ku em jî wekî miletên din wek hev bijîn û ji kerema xwe re ji Xwedê re jî bêje ji Mihemed û Daûd û sed û bîst û çar hezar pêxemberên din re jî bêje miletê Kurd bi dua û nimêj û xêr û xêrên xwe ve li benda diyariyên